بهاتنا روجا کوچبارکردنا باوێنێتەوە کوردی مستەفا البارزانی ڕێخستنا پارتا دیموکراتی کوردستان سووریا و یەکێتیە خوندەوان و جوانên دیموکراتی کوردستانی ڕۆژاوا ئەو بیرەوەری لە هۆلاڵەقی هەشت یا پارتا دیموکراتی کوردستانی عراق لە دەڤەرا زاخۆ لەدار خست بێ بەشداربوونا هێژمارێک ji endamên yekîtiya xwendevanan û rêxistina el Kurdistanê û efserên pêşmergên hêza leşkerê roj û penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li devera Zaxo û têda gotina rêxistina Zaxo hat xwendin ji laya Abdulkerîm Mîranî ve berpirsê rêxistina Zaxo û her wiha gotina yekîtiya xwendevanan û ciwanên dîmokrat û pêşmergên Rojavayê Kurdistanê û têda hat bibîranîn jiyana Barzanî ya kûr û dirêj di ber cîbicîkirina mafê miletê Kurd û hatiye nasîn got Barzanî nasnameya her Kurdekî ye li cîhanê. Barzanî yani nasnama miletê Kurd e, simbola miletê Kurd e, simbola berxwedana miletê Kurd e. Barzanî dirêjaya zêdeyî 5 sala da bê rawestan li ber xwe da ji bo xizmeta gelê xwe ji bo xizmeta netewa xwe. Barzanî keda we xizmeta we berxwedana ne ji bo partiya bû, ne ji bo malbata bû, tinê ji bo pirsgirêka miletê bû, ji bo netewa miletê Kurd bû. Li her çi parçeyê Kurdistanê lewra Barzanî tuca nerawasiya hemî gava geh li Kurdistana Bakur bû, li hewara Şêx Seîdê Pîran diçû, geh li Mehabad bû, li hewara Pêşawa diçû, geh li careka dî vegeriya li axa Kurdistana Başûr û li ber xwe de da hemî gava daxwaza wî digot divê em parçeyekî bi hevra rizgar bikin, azad bikin ji bo bibe bingeha azadiya her çi parçeyê Kurdistanê. Xwendevan serê Rêmêne di her şoreşek û raperînekê de lewra qutabî xwe dibînin şagirtiyên dibîstana Barzanî û ew ê rêbaza wî bişopînin. Ev çalakî hatiye rêxistin işlayê Yekîtiya Xwendevan û Ciwan Dîmokratîk Kurdistanê Rojava mebesta me pê rêbaza Mala Mustəfa Barzanî belav kirin bo hemî Kurda, hemî gelê Kurd. Barzanî nemir digot qutabî serê Rêmêne hemî şoreş û raperîna de her hosa digot zanist û zanîn kiliyên berevpêşçûna her welatekî em sozê din kevekî qutabî ser rêbaza wî her berdewam bin. Weke dît em rabûn bi gêrana çend rû resmin bi helkefta bîranîna salvegera oxirkirina serokê netewî Mala Mustەfa Barzanîyê nemir û çend bêjim û çend behsê bikim ser jiyana wî ked û xebata wî ya bo kirda kirî yani çi peyv hemberî wî nayîne gotin nayîne hosvidan. Barzanî xebata 5 salî di dîroka netewa Kurdî de ye û bûye simbola berxwedanê û azadiyê û rêbaza wî tê xwendin di nav tevaya gelê Kurd de nemaze ew kesên ku îro kar û xebatê dikin di ber beravaniya sîrorê Kurdistanê de. Tişkîş pêşmerge me pirsê hûn kîne hûn çi ne bêjin em Barzanî ne em li ser rêbaza Barzanî ne rêbaza Barzanî ji boyê me bi çend gotina yan jî em bêjin di pirtûkekî de em wê tarîf bikin bi rastî jî em nikarin bêhna ziman bi gotineke tinê dibêjin bavê ruhanî Kurda teva ji ber ku Kurdayetî di şexsiyeta wî de di kesatiya wî de di mejiyê wî de di bîr û baweriyê wî de jiyan dibe. Roja koçbarkirina bavê netewa Kurdî Mustəfa Barzanî rojek xemkîn e li cemgelê Kurd. Lewra ev bîrawerî li her deverekî bi kul û keser tê saxkirin û dîroka wî ya kûr û dirêj derbarê pêkanîna mafê miletê Kurd tê eşkerekirin û destpêka Qur'ana pîroz li ser giyanê wî û tevaya şehîdên Kurd û Kurdistanê tê xwendin. Ji Holaleqê heşt li devera Zaxo Cemîl Osê Ark.